zinar û lar. Ji destê dijmin, dijminê xwînxwar. Gunde Barzan bigîze serda hatî payîze. Gunde Barzan bidare serda hatî buhare. Bi navê Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriya û her çar xwecehiyê wê ez bi xêrhatina û hemiya dikim. Partî û layanên siyasî, hevrêzên ciwanan, kesayetiyên serbixwe, komên ney flklorî, ragihandin, hûn tev de ser sera û ser çava hatin. Ji Qamişloka Evînê, ji Kelha Eşq û Berxwedanê heya gundê Berzan, Silav li giyanê bavê netewa Kurdî Mele Mustefa Berzanî be digel gurzên gulan û qeftên kulîlkên kesk û sor û zer. Wexta em dibêjin heyv û stêrk yan jî em dibêjin zivistan û havîn yan jî em dibêjin erd û azman, Yan jî wexta em dibêjin Kurdistan li bîra me tê Mela Mistefayê Barzan. Baştirîn destpêk di hember huzûra we de rêz û newazîş digemiyayî û şûrim. Em bi hev re xulek bêdeng rawestîn li ser giyanê pakrewanê Kurd û Kurdistanê. Li ser qafilên wan pakrewana. Li ser giyanê Barzaniyê Nemir fermo digel sirûda Ey Reqîb. Gelek spas. Kurd namirin. Kurd şîn dibin. Em vê dubare dikin bi sirûda ê reqîb de her wextî. Û em dubare dikin îro jî bi 47 saliya koça dawî Nemir Berzanî her wextî jî me digot Nemir Berzanî îro jî her wextî dibê em dibêjin Berzaniyê Nemir erê Berzaniyê Nemir. Amadeyên berêz jin û mêr partî civaka sivîl hevrêz Kesayetî Hûn tev de bi xêratin ser sera ser çava bi navê Encûmena Niştîmanî Kurdî bi xêrhatinek germ em bi we timama dikin û li destpêka gotinê jî ez dibêjim em soz didin di 47 saliyê de Encûmena Niştîmanî Kurdî wek navnîşanekê ji daxwazê miletê Kurd di hundirê Sûriya de wê berdewam bê di kar û barê xwe de bi piştgirtina miletê Kurd û birêz cenabê Serok Mesûd û miletê Kurd timamî de em ê berdewam bin di karê xwe de ku em şirîkê vî welatî bin. Di 47 saliyê de ji her wextî bêhtir em karin bibêjin. Miletê me şîn dibe. Lê ez dixwazim bibêjim ji dayikbûna rehmetî Berzaniyê nemir 1903 ev 123 sal rûpelê Kurdîtiyê di qirnê derbas bûye îro de heta îro bê Berzaniyê nemir û ê ku berdewam dikin projeya netewî îro bi çavdêriya cenabê Serok Mesûd berdewam e û em ê berdewam bin tê de. Gelek carî helwest, efkar welata çêdikin, proje çêdikin. Berzaniyê nemir kesayetiyek bû. Projeya Kurdîtiyê ji qirnê derbasbûyî heta îro berdewam e û em ê berdewam bin û îro jî wextê em 47 saliya koça wî em dibêjin her nemiriye û her em ser wê rêbazê ne. Ez dibêjim kesek nîne û nizanê ew rêbaza ku îro em timam ser 200 salê derbasbûyî ya ku îro jî em ser dimeşin kesek nizanê. Kesekî ku nizan bê ku yanî rehmetî nemir ji destpêka çavbirrbûna wî di şoreşa de cihek nema li bakur, li rojhilat, li başûr piştgirtina Rojava ila ewî ew xwedî bû jê re û piştgirtin dikir. Heta wextê ku. Şoreşên ku çêbûn talî de jî wextê ku li li behra û li çema de heta karîbû bigihê Îtîhad Sovyatî lê vegeriha û bû ew projeya ku îro em timam berdewam in li ser wê ne. Di vê navberê re ez dixwazim di vê derfetê de ez dixwazim ez bibêjim di vê munasebê de ez dixwazim ez bibêjim îro cenabê Serok Mesûd Çavdêriya projeya netewî kurdî dike li bakur, li rojava, li rojhilat. Ew îro çavdêriyê dike wê em jî tê de berdewam in. Îro em bi wê serbilind in û em kêfxweş in û ji her wextî bêtir moralê me bilindtir in û hêviyê me bilindtir in ku rêbaza ku em ser Heyatê tecarba danîşanda rastiya wê ya kurdîtiyê ya zelalbûnê ya vê ala ku hatî hildan hatiye hildan û nayê danîn. Ala kurdî. Di vê derfeta ku welatê Sûriya tê re derbas dibe ya ku em xwe dibînin beşek ji projeya netewî kurdî ya ku cenabê serok îro îdara wê dike birêve dibe, Em dibêjin îro di Sûriya de guhestinek siyasî, şirîketiyek çêpê di hundirê Sûriya de bê Kurd û qediya Kurdî nabê. Em dibêjin bi awayek aştiyane, bi awayek dîmoqratî divê mafê miletê Kurd destûrê Sûriya de girantî jê re bê dan. Vê bûneya 47 sal derbas dibin ser koça dawî ya Berzaniyê Nemir. Em dibêjin Sersaxî ji miletê me re, sersaxî ji Encûmena Nîştîmanî Kurdî re, sersaxî ji Partî Dîmoqratî Kurdistanî Sûriya re. Ji hemû kesên vê dirê beşdar em dibêjin civaka sivîl, partiyên siyasî, yekîtiyên jinan, yekîtiyên xortan, partiyên bira hûn tev bi xêr hatin û ser sera û li ser çava hatin. Bi rastî çiqa em bêjin em mafê bavê netewa gelê Kurd Barzanî em heqê wî nadinê de. Tu mucelleda çêkê, tu kitêba çêkê, tu binivîsê tu nikarî heqê wî nabikê de. Însanek 50 salî kar û xebat Girêdana tevgera siyasiya Kurdî û mafê miletê Kurd û navê Kurdistanê bi navî ve hate girêdan. Ev însanê hanê heyata xwe terxan kir ji bo miletê me. Ew kar û xebata 50 salî heta niha jî berdewam e. Nesekiniya cîlekî daye dest cîlekî. Ev malbata hanê malbata Kurdayetiyê ye. Mafê miletê me. Ala rengîn di destê wa de ya û roj bi roj isbat dibe no ev rêbaza hanê rêbaza ku miletê me bigihêne mafê wî rewa. Dema şev Dema şev ji dîrokê dikeve, di nav qîra hêviyan de lehengî peyda dibe. Dengê Berzanî bi zimanê dîrokê bi hestên dilan di nav çiyan de çirûs xuya ne, dîrok li Barzan e. Stêre li ezman ji Kurda re te pêk anî hezkirina me bo xwe danî. Ew kak Îdrîsê Nemirî, ew kak Îdrîsê Nemirî ji Kurda re ditim biranî. Hey Nemir, hey Nemir, hey Nemir serî rake em li vir, çav tijî bû ji êsir, em ser doza te re bûne, şal û şapkê te şabûne. Em ser doza te re bûne, bi şal û şapkê te şabûne, hezkirina te pir di dil de, weke rojê tu bilind e. Kurdê Rojava bi hêvî ne ji ber em Barzanî ne. Gelek spas. Dibêjin Dibêjin dara bilind balê dixe wê dişkîne. Dibêjin dara bilind balê dixe wê dişkîne. Lê zê îro dîroka mirovekî bêjim. Bilind û bilind dibû, bilind û bilind dibû, lê ba û bahozan nikarîbûn pê dîroka mirovekî kurdînî pê bûnasîn li jiyanê. Dîroka mirovekî dema navî tê li ser ziman, can tê fidakirin, jiyan xweş dibe, dil geş dibe bi peyva gotina ser navê aştiyê Barzanî Emir.